Di vê vîdeoyê de dîmenên teqekirina kujek ya ku li xwendingehekê li Nashville rûdayî tên dîtin. Dema ku çekdarek teqê li dergehê şîşe yê xwendingehekê diket û du corên çekan helgirtibûn. Desthilatdar dibêjin Audrey Hale teqe li şeş kesan kirin û kuştin di nav wan de jî sê zarok bûn. Ya rastî rûnikên min han nexwar dema ku min ev dî û zarok dîtin ku ji avahiyê derdikevin. Ew zarokên bûyne qurbanî ji yên wan neh sal bûn. Evelyn Deckhouse, Haley Scruggs, William Kinney, rêvebera xwendingehê Katherine Koonce, di gel de du mamosta, Kynthia Peak, Mike Hill bûn. Tenê pêdivî ye ku em kesên xemgîn hembêz bikîn, ji ber ku di demên wiha de em jî li gel wan xemgîn dibin. Li gorî polîsan Hale teqel trombêla wan derveyê xwendingehê kir. Du efser yekser berev cihê teqekirinê çûn teqel wê kirin û kuşt. Desthilatdar dibêjin ku wan baweriyeka bihêz heye ku Hale ya jin ya 28 salî ya ku xwe wekû transgender anku regezguhor diniyasî, There's multiple victims down inside the school. Shooter is down now as well. Berê xwendekara xwendingeha taybet ya Kiristiyana bû. Di heman dem de polîsan çend belge û çekên din di mala wê vedîtîne. Vekolîn hêj berdewam in ka çi bûye egerê evê hêrişê. Ji bo raporta Lindsay Watts hatîn mayî Dengê Amerîka.